Xemgîne Bese dilo bese bese xwe nexapîne Vê dinyayê dike ji bo çi kesî nîne. Ev dinya tev valeye talî mirine. Ne hêjane eşqa te sakin borune. Ev dinya tev valeye talî mirine. Ne hêjane eşqa te sakin borune. Bese dilo bese bese vasal derbas bû. Kesên te ji wan hez kirî berçav winda bûn. Hêviyên te xwe de çandîn hemî derew bûn. Kesên bi te re dikenîn çûn xeyal bûn. Hêviyên te xwe de çandî hemî derew bûn. Kesên bi te re dikenîn hemî xeyal bûn. Bese dilo bese bese ez pîr û kal bûm. Sebeb tu wî dilê xedar melûl û jar bûm. Bese dilo bese bese xwe nexapîne. Vê dinyayê dikes ji bo çi kesî nîne. Bese dilo bese bese xwe nexapîne. Vê dinyayê dikes ji bo çi kesî nîne. Spas. Got hestê te sax be Fuad. Gelek spas spas xweş. Gelê guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be, hêvîdar bin, hûn baş bin û rehet bin. Xwe îro mêvanekî me nî qedirbilind ji bajarê Girkêlegê ye, mamoste Fuad Axa mêvanê me ye. Em bi xêrhatina te dikin Fuad. Gelek spas, ez jî spasiya we dikim vexwendina me ji bo Orgêş FM û û dest û hestê we jî sax bin. Gelek spas. Gelek spas. Hûn baş in û rehet in giş malbat. Wele baş in sax bî. Li vê derê berî ku em têkevin mijarê nîqaşê de stran ev stran awaz û gotin nizam bala min kişand. Gotin yê min in. Belê. Min çêkirine. Awaz yê hunermendê qedirbilind Diyar Dêrsim e. Silav û rêzê me. Straneke gelekî xweş e bi rastî. Em jî bi navê kanalê û bi navê xwe ji vir heya cihê lê em silava jêr dişênin. Silav û rêzê me jêr. Li vê derê Fuad em têkem mijara kesayeta te yanî te kîja salê dest bi xebatê hunerê kir, çawa, çilo em bêjin yanî te moral ji kê girt, te xeta hunerê û heta tu gihîştî vê astê. Tu zanê hevalê Danîş yanî te dî ez ji malbatek olî me û hem axa ne hem olî ne dûrî hunerê ne. Belê. Min gelek zehmetî kişand heta min tevlî hunerê bûm û min ev rê ji xwe re girt esas. Bandora ez pê bandor bûm Hunermend Diyar Dêrsim bû bi rastî di zarokatiya min de Belê. ez bi dengî wî bandor bûm. Wekî dî ez tevlî çand û hunerê bûm. Tev çanda milê. Rimêlan. Belê. Ez tevlî bûm wek çerxerê min ji xwe re vekir. Malbat wek stran bêjî û û hunera şoreşgerî li cem wan ne qedexe bû. Min rêk ji xwe re dê ez tevlî hunerê bim giştî. Belê. Sala 1996 ez tevlî koma zaroka bûm. 96. 96 wî çaxî bi navê Şehîd Cahid bû. Koma Şehîd Cahid. Belê. Piştra pêşketin çêbû. Displîn çêbû ya hunerî. Şoreş dest pê kir û çand û hunera me bi rengekî cuda çêbû. Belê. Berê dizî vebû belkî tu zanê di mala de bû dizî vebû bû hişkera û bi serbilindî em tevlî bûn tevlî navenda Aram Tîkran bûn. Belê. Li wê dê me kar û xebatê xwe dewam kir û heya niha jî em kar û xebatê dikin. Fuad, berhemê te, stranê te bi taybet hene yanî? Bi taybet. Mijarê klîpa yan jî qeydkirina strana? Min tenê klîpek heye. Ew klîp jî gelek kevn e. Belê. Demê zarokatiya min de bû û stran bi xwe jî em zarok bûn. Lê niha tiştekî nuh em hazir dikin. Înşallah nêzîk ne dûr belkî em diyarî gelê xwe bikin. Belê. Te çi stran hazir kir yana? Wala Turkê me tijî ye. Belê. Em dixwazin tu Turkê xwe hemî derxî. Temam. Em ev strana di rêzê de ji bo newê jibîrkirin ez diyarî gropa Kulîlkên Kurdistanê li bajarê Girkêlegê ez diyarî wan dikim. Kerem kin. Çi hale gel dost û yara Rondek berdan gel awaza Çi halet gel evan naza Rondek berdan gel awaza Ava raste tüme têlî kevim destê nexêr xwaza oy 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 Çi halet gel evan naza oy oy oy. Demêt xweş tu li min sel kirî Wek zarokan te dikir girî Demêt xweş te li min sel kirî Wek zarokan te dikir girî Ne lorîne û ne vehêle te ev dilal gel xwe birî Oy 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 Te ev dilay bir û birî Oy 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 oy. Çi halet gel evan naza. Rondik berda gele waza. Çi hale gel evan naza. Rondik berda gele waza. Averaste tu me pêlî kevim destê nexêr xwaze oy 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 oy. Çi halet gel evan naza oy oy oy. Te her hebe deng û hestê te sax û Fuad. Stranekî xweş e. Ev strana kê ye? Ev stran ya rehmetiyê Erdewan Zaxû ye. Rehma Xwedê lê be. Stranekî gelekî xweş. Ka em vegerin mijarê çandê dîsa ji bo te. Yani te behsa navenda Aram Dikran kir. Tevlîbûna te ji koma Serhildan di zaroktiya xwe de. Ana xebatê wenî çandê di hundirê navendê de çawa derbas dibe? Yani kar xebatê te di wir de dikare binerxîne? Bi rastî yanî gor berê. Belê. Yanî gelek guhertin, gelek serkeftin çêbûne bi rastî, gelek cudabûn çêbûye. Belê. Yanî nirx, nirxê gelek bilind hatine avakirin. Yanî bi rastî em berê bi tirs bûn, bi Bi moralekî wisa tu zanê moralê tirsê gelek tiştê dî bi pey xwe re dixwin. Desthilatdariyê de rast e mesela reheta xwe me re nedistend. Rast e wek hunermend niha mesela rehetî çêbûye ew çêbûye bi rastî gelek gelek pêşketin. Di milê mesela endambûnê de, di milê danûstandinê de, di milê navbera rêveberiyê û endam de yanî gelek gelek guhertin rehetî çêbûye bi rastî. Zanebûn çêbûye. Çand mesela bû ji me re sembolek bi rastî ku em jî hestê xwe diyar bikin wek hunermend. Zehmet e mesela sala zehmet me derbas kirin. Mafê me ye jî de em kultorê xwe, filklorê xwe em bidin diyarkirin. Xwe biparêzin. Xwe biparêzin jî. Xebatê te di hundirê navendê de çi Fuad? Ez ez di koma serhildan de hîn yanî xebatên berdewam in. Belê. Û wek komek kevneşopî jî me ava kiriye çend hunermendên kevne. Di hundirê navendê de? Kevneşopî wek komek cuda hatiye avakirin. Şevêrka yan jî şahiya û ahenga û. Şevêrkên şahîna, ahengên wek civatên wisa yanî wek komek erê komek piçûk e jî lê lê. Rihê wê xweş e. Rihê wê gelek xweş e gelek tiştê meselan ev wek parastina. Filiklor. Belê. Tu zanê meselen cîlekî me nû rabûye belkî filiklorê xwe gelekî fêm nake stran stranê stranê hişik bişik û van tişta didine pêş. Divê mesela gropin hebin parastinê bikin dewin dane bê mesela. Belê. Erê. We çi hazir kiriyana? Xwedê me gote te tijî ye tu çi bixwazî em hazir in. Dengê te û hestê te sax be. Kerem kin. Çavê te dinerim ez xwe dibînim di eşqa te de yar ez harûdînim heger rojek werê yar ez te nebînim bila herim ji dinyayê bila. nemînim. Çavê te dinerim ez xwe dibînim. Di eşqa te de yar ez sar û dînim. Heger rojek were yar ez te nebînim. Bila herim ji dinyayê bila nemînim. Heşte dikim, heşte dikim ji nîva dilî. Heşte dikim, heşte dikim çavê te bikilî. Heşte dikim, heşte dikim lêvê te sor kirî. Ya Rebbî, ya Rebbî tu bo min bihêlî. Heşte dikim, heşte dikim ji nîva dilî. Heşte dikim, heşte dikim çavê te bikilî. Heşte dikim, heşte dikim lêvê te sor kirî. Ya Rebbî, ya Rebbî tu bo min bihêlî. Buhara dilê min bi te xweş e yarê, roja ez te nebînim li min reş û tarî, dilê xwe yî nazik Ji bo te diyarî ew warê tu ne lê bê zê çi bikim ji wî warî. Buhara dilê min bi te xweş e yarê roja ez te nebînim li min şeva tarî dilê xwe yî nazik ji bo te diyarî. Ew warê tu ne lê bê zê çi bikim ji wî warî. Heşte dikim, heşte dikim ji nîva dilî. Heşte dikim, heşte dikim çavê te bikilî. Heşte dikim, heşte dikim lêvê te sor kirî. Ya Rebbî. Ya Rebbî tu bo min bihêlî. Heşte dikim, heşte dikim ji nîva dilî. Heşte dikim, heşte dikim çavê te bikêlî. Heşte dikim, heşte dikim lêvê te sor kirî. Ya Rebbî, Ya Rebbî tu bo min bihêlî. Wey te her hebe, te her hebe Fuad, deng û hestê te sax be. Yaxî te me bir dinyakê di. Ev stran a kê ye? Ev stran ji peyv û awazê xwe yê min in. Her du? Her du a. Xweş e, stranekî gelekî xweş. Kîja salê te çêkir? Ev bû salek. Salek şûnda salek û mehek. Te qeyd kirî ya na? Min qeyd kiriye, min kiriye stran bes min profesyonel çê nekiriye mixab. Dema pêş de baş ser bisekin, em tu bixwazim ji ser qeyd jî bikin. Em hazir in. Fuad em vegerin te behsa malbatê kir di aliyê ol û em zanin yanî meselê olî û seyîd in jî malbatekî bêtirî xwe axe ne û seyîd in jî ne wilo ez bawer im. Belê. Û min bihîstî ku ku berê te der te derdiket daweta û ana tu dernakeve daweta. Yan jî wek kesayet Fuad tenê di hundirê malbatê dest bi kar xebatê hunerê kir. Dikare hebkî behs. Bi rastî yanî min da xuyakirin malbat yanî qebûl nake meselan kurê axa û hem ji malbatek olî Nabê herê daweta meselen. Ez derketim daweta demekê ez danim sekinandin. Yanî ji min gotin tu çi dixwazî em ber te sekinîne bes dawet na. Yanî şahiyê Newroza şoreşgerî bê, çand û huner bê, ahengên te û hevalê te bin. Em ji te re em maf didine te em riya te vekiriye. Ema dawet Meselan nabê meselan bi wî rengî difikirin. Dibêjin meselan nabê kurê filan kes axa meselan biçe dawetê xelkê lê bidî. Hinekî yanî ew di heqê xwe de ne baş dibînin. Bi rastî ev şaşitîke mezin e yanî. Belê. Min guhertir xiste aîlê de, min gelek guhertir xistiye aîlê de. Xort û keçê me qeydkirî bûn di hundirê eylê de. Dema derketin Ewropa gelek xort û keçê me amûr bi kar anîn. Êgo li sazê de, êgo li gîtarê de, êgo li stran gotin. Me hinekî pêşketin Di hundirê di hundirê eylê de çêkir. Malbatê çê. Ema yê temen mezin heta niha jî bi rengekî ne baş li min dinerin. Dibêjin mesela ev guhertina te çêkirî bo me ne baş e yanî. Lê em nasekinin, em vê rê nasekinin. Me çerxerêya xwe vekiriye. Bi rastî spasiya çand û hunerê dikim dîsa. Û bi taybetî navenda Aram Dîkran ku ev qas me re alîkar bû. Belê. We çi hazir kiriye Fuadana? Wellahî gelek stran me hazir kirine û çi bixwazin em Strana dirêzê de çi ye? Ez çûm cihê min û te lê. Ev stran jî peyv û awazê min in. Ez çûm cihê min û telê Cihê min lê date gulê Ez çûm cihê min û telê Cihê min lê date gulê Min digote te hişte dikim Te digote min belê belê Min digote te hişte dikim Te digote min belê belê. Ez westiyam ji rondikan Girî û gazin feyde nake Emir nema tire dikeve Evîn kuştin bi koteka Ez çûm cihê min û telê Cihê min lê date gulê Min digote te hişte dikim Te digote min belê belê Min digote te hişte dikim Te digote min belê belê. Wey deng û hestê te sax be. Te em sekinandin ha. Yanî hingî em mijûl bûn bi stranê bi rastî jî deng û hestê te û rihê te sax bû Fuad. Spas xweş. Stran jî xweş e. A kê ye ev stran? Ev stran jî peyv û awazê min in. Maşallah. Yanî bi rastî jî hestê te xweş. Ev kija Ez demek dirêj kija salê te te çêkiriye? Ev kevn e ev stran. Ev berî sê sal şûnde. Demek dirêj ez mam bi tenê di mal de. Belkî tê bîra wa destpêka korona. Belê. Vija ew ew mayîna di malê de bû mefak bû feydek li me me stran çêkirin. Rast. Min 11 stran çêkirin ev jî yek ji wa 11 ye. Her bijî saet xweş. Çawa bernameya xweş derbaz dibî ya na? Dest û hestê we sax bê bi rastî bernamek pir xweş e û hevalê me yê amûrvan yanî gelek xweş lê didin û ji xwe tê hevalê Danîş yanî. Na heger kêmanî hebe jî em dixwazin mêvanê me rehet bin yanî di aliyê wek ku dibêje psîkolojiya wanan rehet be. Ji xwe ez bawer im deh deqê me man. Banga te, daxwazên te, tu ji bo milet çi dixwazi bêji Fuad? Banga me wek hunermendekî ez dibêjim li çanda xwe, li hunera xwe xwedî derkevin. Bêhtir giraniyê bidin hunerê û çandê. Însanê got çand û hunera wî nebê bi rastî dîroka wî winda dibê. Yanî yê ku parastina ziman û dîrok û maf kirî ji kevin de çand e. Çand û huner e. Ez hêvî dikim miletê me hemî jî bi çanda xwe ve girêdayî bê û bila guhertin û leystoka nexine di milê hunerê de. Gelekî spas. Spas xweş. Fuad dîsa em bi xêr hatina te dikin ji bajarê Girkêlegê ji Rumêlan hetanî Amûda bavê Mihemed em dibêjin tu li ser sera û ser çava hatiyî. Înşallah di pêşerojê di demê pêş jî em ê bi hevdor xebatê bikin kar xebatê hunerî. Em ê vê derê xatir ji milet bixwazin lê em berî xatir bixwazin spasî ji bo ekîpa Xemla Hunerê Mihemed Mihemed Ferîd, spasî ji bo montaj Baran, spasî ji bo kontrol Cemîl. Hetanî bernamakî din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Ana hûn û Fuad û ekîpa Xemla Hunerê bi strana dawî, strana Newroz ez bawer im. Kerem kin. Newroz serhildan e Newroz berxwedan e Newroz şahî û dîlan e Newroz Newroz agirê reşan e Newroz roja gelan e Newroz li we pîroz be Newroz serhildan e Newroz berxwedan e Newroz şahî û dîlan e Newroz Newroz agirê reşan e Newroz roja gelan e Newroz li we pîroz be. Neviyê kaway hezin kar xatîr hildane Nîşana ser salan û kultur û destane Neviyê kaway hezin kar xatîr hildane Nîşana ser salan û kultur û destane Apo serokê me ye em pey fikrê te ne Şehîd rêberê me ne em pey doza wan em. Apo serokê me ye em pey fikrê te ne. Şehîd rêberê me ne em pey doza wan em. Newroz berxwedan e Newroz serhildan e Newroz Agirê reşan e Newroz. Newroz roja gelan e Newroz şahî û dîlan e Newroz li we pîroz be. Hey hey her bijî. Me dîrok nivîsand dosta hezar sal Dijî silma sitimkar em bûne mertal Me dîrok nivîsand dosta hezar sal. Dijî zulma sitemkar em bûne mertal. Gerilla me gerilla hevalim heval. Dijminê dijminim nû dibim her sal. Gerilla me gerilla hevalim heval. Dijminê dijminim nû dibim her sal. Newroz berxwedan e Newroz serhildan e Newroz jiyan e Newroz. Newroz agirê reşan e Newroz şaxî û dîlan e Newroz li we pîroz be. Gule ket hewşa me de navê delê ye. Pelê wê yek bi yek in wek bîna te ye. Gule ket hewşa me de navê delê ye. Pelê wê yek bi yek in wek bîna te ye. Carna ji min dixeyî dest nizanim çi ye. Lê zanibe gulê tu dilê min de ye. Carna ji min dixeyî dest nizanim çi ye. Xweş zanibe gulê tu dilê min de ye. Ha ha bijî destê we sax be xanım bijî. Nava hewşa malê de geya û beybûn, Goh nedaşte pêve tev çûn û zer bûn. Nava hewşa malê de geya û beybûn, Goh nedaşte pêve tev çûn û zer bûn. Tu bi tenê heve bes e tine dews û şûn, Lê zanibe ku lê dijmêre hebûn. Tu bi tenê heve bes e tine dews û şûn, Lê zanibe ku lê dijmêre hebûn.